Em ê nihil kêlo memê. Çîrokê se kêlo memê dibêjin se mintiqo ma. Çor pênc varyantîn wî jên heyn. Belê yoma ku dibêjin ez ê ji xolî zekî pirsim. Xolim te em heskîn te wî çîrokê ji ma re bêj. Ev çîrok ma Husan da yo rastî ma ji pêşî xwe Husan bihîstiya. Bijit mem şivan îro qij şivan. Got hovîna li wê derê pazê xwe li wê dido bêrî şêft anî li kêlê dicêro. Min dey sar re çû got piştî we li wê derê bêrî pê hesan pazê we zexm bû şîr ket toza bû got roj got toy kakul û kêlim wê ba şoxê bizingê re got li wê derê jinik lê anî da got wela ev çakulê eva ya kêlî ya ev pazê li kêlê dicêrî henda toze û ev çakul û ev şîr ev çiwan zêde bûya. Wê li wê derê sehra û batol bî piştî sehra batol bê dî îna korî bênitin. Wê derê ew çêrek wesel ma bîsiya. Yo gelek tiştî dî ji deyşî hotin gotin cam nizane ew yo kê rosta kê na rosta. Ev tiştana hemû maş pêşan bîsîn rastî xeyalîn.